6. Derketina pirsgirêka civakî. Kêliyên pirsgirêkan di diyalektîka xwezeyan de weke pêvajoyên di wan de danehevên çendayetiyê ji aliyê çawayetiyê ve çip dikin têne terîfkirin. Nîzam di teoriyên pêşketinê de weke navberên gelekî kin ên kêliyên veguherînê têne terîfkirin, di teoriyên kaosê de jî ya bingeh rewşa kaotîk e û ji lewra nîzam û pêşketin weke kêliyên bisînormayî têne destnîşankirin. Bi qasî fikrên kaotîka domdar, fikrên pêşveber ên domdar jî aqlê mirovî gelekî mijûl kirine. Bêguman ên aqlê mirov weke neynika nîşanker şîrove dikin hene, fikrên bingehê her aqlî di mirov de dibînin jî kêm nînin. Zehmet nîne ku mirov di van fikran de şîroveyên gerdûngir û îzafiyegiriyê bixwîne. Ji bo ez hinekî din bi awayekî berbiçav nêzî mijarên bi vî rengî bibim, min hewce dît ku ez naveroka aqlê civakî bigirim dest û bidim naskirin. Ji lewra armanca gotara min a heta niha ew e, bi amadekariyeke asta wê ya serwextbûnê pêşketî gav bavêjim nav çavkaniya pirsgirêka civakî. Di tevahiya dîrokê de gavavêtinên girîng ên fikrî weke berhemên du deman diyar dibin. Demên nîzam li rêya xwe dimeşe, xweşhaliya civakî tatmînkar e û pirsgirêkên mezin pêk nayên, ji aliyê fikrî ve jî pêşketina xwe bi heman awayî nîşandin. Fikrên pirsgirêkên xwe kêm û pêşveber in, xweşhaliyê diyarî dikin. Mirovan ewle dikin, gelekî behsa mayîndebûnê dikin. Pirsgirêkan weke arizî û têne û diçin dihesibînin. Bêtir li ser xwezaya yekemîn radiwestin. Naxwazin xwezaya civakî bikin mijara guftûgoyê. Demên nîzam asê dibe, dixetime û weke berê nameşe, fikir bi pirsgirêkan barkirîne. Bêtir li ser xwezaya duyemîn radiwestin. Di van deman de gera li dîn û felsefeyên nû bi lez dibe. Li derketina ji nava pirsgirêkan di têgihîştina fikir, dîn û felsefeyên nû de tê gerîn. Di dîrokê de pêngavên mezin ên fikrê di van demên bi pirsgirêk û xweşhal de pêk hatine. Mirov herikîna fikrî ya van deman dikare tevahiya şaristaniyan de bişopîne. Em di dema xweşhaliya mezin a civaka Sumer de şahidiya derketina fikreke muhteşem a mîtolojîk dikin ku bandorê li tevahiya dînên mezin, felsefe, zanist û ekolên hunerê dike. Ti dînên mezin têgihîştina felsefeyê, têgihîştina huner û zanistê nîne ku vê fikra Sumerê bandor lê nekiribe. Derketina fikra Yunanistana serdema antîk jî bi civaka xweşhal a destpêkê re têkildar e. Li cem Sumeran cografiya bi bereket a Mezopotamyayê di bingehê vê xweşhaliyê de cih digire, li Yunanistanê jî bereketa li herdu peravên Egeyê ev yek pêkaniye. Li beramberî mîtolojiya Sumeran li Îyonyayê fikra felsefî derketiye pêş. Pêşketinên zanistî û hunerî di asta şoreşê de ne. Ewropaya Rojava jî wê bi xweşhaliyeke bi heman rengî gavavêtina xwe ya mezin a fikrî ji sedsala şazdemîn ve li nava dinyayê bi tesîr bikira. Di vir de xisûsa balê dikişîne ew e, di her sê ceribandinên xweşhaliyê de şoreşên fikrê derbarê xwezaya yekemîn de gav avêtine. Lê kengî xweşhalî kêm dibe û pêxîrtengî benê xwe dişidîne, guftûgoyên li ser xwezaya duyemîn zêde dibin û fikrên nû bi lêgerînên nû barkirî dibin. Hinek fikrên bi hesreta nîzam û xweşhaliya berê barkirî timî li rabihuriyê digerin, lê yên nûtiyê dixwazin gazinan ji xirabûna nîzamê û giraniya pêxirtengiyê dikin û fikrên utopîk pêşkêş dikin. Gelekî behsa şêweyên nû yên civakî tê kirin. Gelek civak di encama van lêgerînan de pêk tên. Ji komên mezheb û dînan bigirin heta bi derketina ezbetên nû yên qebîleyan û heta di mînaka Ewropayê de hat dîtin çawa netewe pêk tên. Bi vî awayî gelek şêweyên civakî pêk tên. Dema ku em di çarçoveya dîroka fikrê de çav li dîrokê digerînin, em pirsgirêkên civakî nas dikin, lê her wiha em dibînin ku pirsgirêkên civaka roja me ya îro jî weke çiyan mezin bûne û mimkun nîne ku mirov vê mezinbûna zêde ya pirsgirêkan heta bi mejiyê hestiyê xwe his neke. Ez hewl didim bêyî ku bi zanista civakî ya navend Ewropayê ve girêdayî bimînim bifikirim. Haya min jê heye ku ev şêwaz gelekî hewce ye. Hin kes dikarin vî şêwazê fikrê sivik bibînin û weke derketina ji rêya zanista civakî jî mehkûm bikin. Lê ev hukm wê xema min nebe. Bi rastî zanista civakî ya navend Ewropa bêhna serweriyê jê tê. Yan serwer dike yan jî dixe bin serweriyê. Lê ya pêdiviya me pê heye em bibin kirdarê demokratîk û bi awayekî dadiyane parve bikin. Zanista civakî ya Ewropayê bi xwe lîberalîzm e ango îdeolojiyek e. Lê belê wê ev rastiya xwe ewqasî veşartiye, Fikrên rexneker ên dijberên mezin jî karibûye qebûl bike. Wexta ku ev kiriye, jê hatiye ku hêza xwe ya serdest a bi ser hevvekirinê nîşan bide. Ji bo ez nebim qurban û bi ser wê ve nebim, ez dizanim ji bilî pêşdebirina cudatiya hêza analîzên xwe rê û çareyeke min a din nîne. Lê ev helwesta min antî-Ewropayîtî nîne. Antî-Ewropayîtî jî parçeyek fikra navend Ewropayê ye. Ez wexta ku bi tespîta Ewropa li Rojhilat e, Rojhilat jî li Ewropayê ye dikevim ser rê, ez dizanim kîjan nirxê me gerdûnî ne û welê dibim xwedî helwest. Gelek nirxên Ewropaya îro nirxê me bi xwe ne. Rewşa pêşdebirî ya nirxê me yên cewherî ne. Divê em baş zanibin ku yên xwe herî zêde antî-Ewropayî hesibandine, piraniya wan bûne aliyên paşverû yên lîberalîzma Ewropayê. Pratîkên sosyalîzma pêkhatî û rizgariyên neteweyî bi van mînakan tijî ne. Ceribandinên sosyalîzma zanistî yên Marks û Engels ji bo pirsgirêkên dema xwe weke çareserî pêş de birin. Ji dil ji vê yekê bawer kirin. Pirsgirêk tarîf kiribûn, kapîtalîzm weke sîstem kiribûn têgîn û wexta dor hatibû çareseriyê, sîstema sosyalîst destnîşan kiribûn, baweriya wan bi van temam bû. Ji xwe sosyalîzma zanistî ya di bin destê wan de hat pêş de birin, ev baweriya wan misoger dikir. Lê dîrok bi awayekî din meşiya û bi pêş ket. Utopyagerên beriya wan jî bendewariyên xwe yên bi heman rengî hebûn. Bendewariyên Lenîn ji şoreşa Rûsyayê bi awayekî din bûn. Hêvî û xeyalên gelek şoreşgerên Fransî şikiyan. Şoreşê gelek zarokên xwe daqurtandibûn. Kûrahiya dîrokê bi mînakên bi heman rengî tijî ye. Tevî ku çareserkerên pirsgirêkan hem gelekî bi îman bûn hem jî gelekî bi serwextî tevdigeriyan. Naxwe di tarîfkirina wan a pirsgirêkên civakî û ezmûnên wan ên çareseriyê de hinek tişt kêm û şaş hebûn ku ew qasî zêde ji rêderketin û heta bûyerên berevajî diqewimîn. Çawa ku em gelek caran dibêjin, mesele kêm hewldan, serhildan û şer nîne. Ev hene, belkî jî zêde hene. Rastiyên bi vî rengî min gelekî tengav dikin ku ez di warê tarîfkirina pirsgirêka civakî û mijara çareseriyê de gelekî bi îhtiyat bim. Eger em dizanin ji tecrûbeyên mezin dersan bigirin û ji bîranîna qehremaniyên mezin re bi hurmet bin, her gava em bavêjin divê dersbarkirî û gelekî bi hurmet be.